derbarê komplo, komploya navnetewî ya got 9 Cotmeha 1998 de hat pêlankirin li ser Rêber Apo û di 15 Şebata 1999 de hat pêk anîn. الحملة نحيي كافة الجهود السامية والهادفة التي دعمت الحملة داخل إقليم شمال وشرق سوريا والعالم. وبشعار المرأة الحياة الحرية الذي طرحه القائد تصدت Bikişînin nava şerekê mezin, xwe bispêrin vê û Kurdistan û Tirkiye di bingeha armanc, hedef û berjewendiyên xwe de dîzayn bikin. Soriya Simo endama Yekîtiya Jinên Ciwan ji xwe îro em jî wek Yekîtiya Jinên Ciwan yên Kantona Cezîrê me konferanseke li dar xist konferansê me derbarê komplo de ye di çerçoveya hemleya ji Rêber Apo re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareserî em jî wek Yekîtiya Jinên Ciwan me ev konferans li dar xist konferansê me ji xwe bi ser du mehwera tê nîqaşkirin yek jî em bêjin derbarê komplo de yî çawa komplo wek em dizanîn jî di vê mehê de di 9 Cotmeha 1998 de komployeke navnetewî li ser Rêber Apo hat pêlankirin û di 15 Şebata 1999 de hat pêk anîn. Ji ber ku me jî dît em bêjin em jî wek Yekîtiya Jinên Ciwan me konferansê xwe li dar xist konferansê me me got ser du mehwera mehwerê di da jî derbarê krîza Rojhilata Navîn ya ku Rêber Apo çareser kiriye derbarê wê tê nîqaşkirin. Ji ber vê yekê jî em jî wekî jinên ciwan em ê her dem em ê bêjin xwe rêxistin bikin xwe perwerde bikin da ku em azadiya Rêber Apo misoger bikin ji ber ku tecrîda ya ku komploya ku li ser Rêber Apo tê kirin ne tenê di şexsê Rêber Apo tê kirin di şexsê her gelekî azadîxwaz û demokras tê kirin ji ber vê jî em jî wek Yekîtiya Jinên Ciwan em ê çiqas karibin xwe perwerde bikin komxebata li derxin em ê konferansa çêkin da ku em rêberê xwe di nav xwe dibîn ji ber ku Rêber Apo yê ku em bêjin fikra netewa demokratîk da pêş Rêber Apo yê ku weke jinên ciwan rola me da naskirin hebûna me çêkir ji ber vê jî em jî wekî jinên ciwan em ê her dem em ê li kolana bin em ê li qada bin em ê çalakiya çêkin heya ku em rêberê xwe di nav xwe bibînin em azadiya Rêber Apo misoger bikin. Û li ser bandora zihnetiya zayendparest semîner were dayîn. Ji bo şert û mercên jiyanê lê Îmralî û rewşa tenduristî ya Rêber Apo ku zanîn derbarê vê de komxebatên lê dar xistin. Li ser Em wek Yekîtiya Jinên Ciwan ya Rojavayê Kurdistanê ji vir hetanî Rojhilata Navîn em silav û hezkirinê xwe ji bo hemû jinên cîhanê û Rojhilata Navîn rê dikin. Têkoşîna wan, berxwedaniya wan, sekna wan li beramberî ev zihniyeta ku ev qas sal li wan tê meşandin em pîroz dikin. Qeyrana ku di Rojhilata Navîn de tê jiyankirin bi taybet êrîşên ku 24 saeta bê navber li ser jin tê jiyankirin berdewam e. Qetilkirin, tecawizkirin, bê tereddût dijmin ev êrîş li ser jin berdewam dike. Dixwaze îradeya wê, hêza wê, têkoşîna wê li beramberî zihniyeta 1000 sal li ser tê meşandin dixwaze tune bike, bê îrade bihêlê, bê fikir bihêlê. Ji ber vê jî pêwîst e em hemî jin xwe di bin fikr û felsefeya Rêber Apo de xwe birêxistin bikin ji bo ku îro em bibin bersîv ji vê dijminî re ku dixwaze jin tune bike. Ji bo ku em bibin bersîv li beramberî tecrîda ku li ser Rêber Apo 24 saeta zêde dibe bê navber. Ji bo ku em.